Elo, Rengîn biborîne telefona digirêdan. Elo merheba. Alo salên xêr dê bixwe. Tu çawa yî baş î? Dengê wî. Hemdulillah sax bî. Nizam deng tê nayê. Remziye Xan e, Remziye Ehmed diya bêwar e. Belê, Remziye Xan ez dilbixwînim li gel Renc bi Renc ra me em programa Nûroja Dostan pêşkêş dikin tu bi awayekî zindî bi me re yî. Hez dikim li Xerab Eşkê ne hûn niha? Erê em di Xerab Eşkê xwe de ne. Baş e. Rewşa we niha çi ye li wê derê? Hûn çend kes li wir in? Deng tê deqeyekê. Belê, deng tê. Kontrol deng tê, Belê, deng baş e. belê, ne muşkil. Baş e, kerem ke bêje. Bi kêfa xwe. Alem tek dilbixwin rewşa vî miletî vê derê pir zehmet e. Zarok li vê derê gîl çotan in, milet gîl li derva ye. Tune lê rakevin, gîl erdê ne. Tim nezima tiştek li vir tune ne. Doktorê li vê derê tune, zarok li vê derê derva ne, ber wê ne, ne tu çadir hene, ne tiştekê, ne xane hene têkevin, milet pir bîrê ye. Hûn li ku derê radikevin? Mal tune ne hûn tê de rakevin li wir? Wala ma her malekê şeş aîle û heft aîle îstîqbal kirine. Gundê Xerebeşkê pir ne mezin e. Milet gî derketî gundê hane Qulbey Rût ku bêrî mezin. Li ser bazge jî. Derketî va gundane va gundane gî yanî milet ê Kobanî û ber gundê ber xetê milet gî hatî ba aliyane. Baş e hûn ne em quwetê Amerîkî li wir in, eskerê Amerîkî li wê derê ne. Renc dipirse tu alîkariya wan nakin ew. Eskerê Amerîkî çi? Ha yanî alîkariya wan nakin û neçûne cem wan we alîkarî ji wan nexwest. Çûn milet henî çûn mesîra meşiyan va miletî li vê derê xelkî li vir kom biyê ye. Çûn kesî ban wan nekir badî piştî rê ketin du yek bana wan kir ku metalibê wan çine yekî tişt kir û vegeriya yanî tij vî miletî re kesî tiştek nekir. Baş e kesekî ne. Hene tî hene. Aha ixtiyar zarok di nava we de hene? Ixtiyar pir in, ixtiyar nixweş in hîç dibe tixtor li vir tune ne, tixtor yan tîya ve derê yan Kobanî hene, va her ya jî li me qut in. Ha riya Kobanî û riya baş e şîr, xwarin, vexwarin hûn çawa peyda dikin ji bo zarokan? Şîr tune ne, şîrê zaroka qut e. Xwarin li vê derê bêjin çend mihelat li vê derê hene yên milet xapê bes îdare dike, milet îro firna te li vir e dorê firnê sef kirine. Hiç hiç munezemeyek hene, hiç rêkxirawek hene UN alîkariya wan koçberan bikat? Eva çi ye ev deng? Ev çi deng e? Helîkopter. Helîkopterê, dengê helîkopterê. Eva dengî kopter e wesa nêzîke ji we? Seyarê. Teyarê îstîqlal. Teyarê. Tenê firneyek li wê derê. Hûn çend kes li wir in Remziye Xan, Diya Bawer? Wala milet li vê derê hezaran e, ez nizam çend kes e, milet li vê derê pir e yanî. Ê ba ê baş e hûn çi dixwazin? Rewşa milet xerab e, milet dîl ber makînê xwe sekinî, hîç cibê li vê Nan derê nîne, av nîne, çi dixwazin? ku milet xwe de biherike herê tu deran. Remziye Xan hûn çi dixwazin? Daxwaza we çi ye? Banga we çi ye? Em dixwazin miqatê me, em dixwazin li vî miletî tixtor hebe, şîrê şîrê zarok ve hebe, ixtiyar li vê derê hene nixweş in. Xwarin warê ji dem vî miletî, mazot û benzîn û tiştê wanî warê ku vî miletî hacetê vî miletî hanî zirûriyet hebin. Li başûrê re xelk dekare tişt cem bikin bişên ji bo. Meselen. Vê derê yanî ti misaedî ji milet re nekir. Erê mal gund gî misaedî dikin bes miletî li vir ne kîfayê vî miletî ku gî ew bikê miletî pir e. Hemû ji ku derê hûn çûne wê derê? Ji kîjan bajarê hûn çûne? Hemû ji gundê Silêbek Berxetê, gund ji Girê Spî Berxetê heta Kobanî gî hatin vê derê. Va mentiqa Avînê Elesas li hindê şîrketê ye ku milet xwe lê girtî. Divê belkî va mentiqa hindê şîrketê Amîne bê ku pere ranebine ser milet, zarokê xwe, heywanetê xwe, tiştê xwe hanî hatine vê derê ye. Ji Girê Spî û ji Kobanî çûne. Hîç munezemeyek, hîç rêkxirawek. Hîç munezemeyek, hîç. Tilêcbê, ê Elîşarê, hindê ber xetê hemû wan gunda giştî li vê derê ne. Dilbixwîn hîç hîç munezame hene alîkariye we bika nan bidate we. Ne tiştê me heta ne kes nedî û milet ez te re bêjim ber firnê niha sekînî me milet dorê firnê bi hezara sekînî û nan tune ne ku va şîfayê vî miletî kî bikê firneke tenê li vir dişixulê ye. Bi hezaran kes li pêşiya firneyekê sekinî ne ji bo ku nan bibin. Tune enternêt ta hebû min tew tu sûre ji te re lê xista bira wesqa biriya alemê va mileta biriya ku tu sef dikê ye dorê firnê dest wan nakevê. Dengê te baş tê Remziye Xan niha bi milyonan kes li te gudarî dikin. Dengê te gelekî xweş tê. Hûn ê heta kengî li wê derê bimînin? Yanî qet kesek ji we re tiştekî dibêje? Kesek ne tiştekî dibêje ne kes hate cem vî miletî ne kesî tişt ser vî miletî kir ne kesî got van mileta hesen li vê derê heye. Başe Remziye Xan. Em xelkê gîn dixwazim ji we tek dil bixwîn re xelkê dixwazim ji we van dengî me zêd miletî gînin bi xelkê gînin bê biqas milet kom bî Dikarî hindek teswîr bo me bişênî ev firin heta bêjîne xelk çi ji bo wan cem bikin bişênin bêjîne munazamat. Înternet tune dibêje. Teswîrê wan bike. Hûn dikarin carekê vîdeo ji me re bişînin, teswîr bikin ew kesên ku li pêşiya firnê sekinîne û li benda standina nan in. Eger mecal çêbû, dizanim rewşa we ne gelekî baş e. Di rojin înternetê we ya Tirkiyê bû yan ya Sûriyê bû? Û miletî gundî Qulbe, Qulbeyî Rût ku bi hezaran milet derketî wan gundan e, gundê nêzikî me Xan Mamed e û Çortanek e û Çoxan e û Tolik e û Bana gîşkî here bisek bixêre bi hezaran makîne sekînê hewayê li ber makîna sekîn ne, me tê hata ji vî miletî re xêncî vî gundî Xerebiçkê çend gund li Qulbeyî me jî hene, milet wê derê pir e. Baş e li wir. Kî xwe dana dorê vê qaîdê emîr kê ez ê belkî li vê derê hîmayet bikê tiştek nê va zarokan vî miletî gî xwe avitine vî halî ye. Ê hûn nikarin hineka ji cem xwe derxin biçin bi eskerê emerîkî bi mesûlê emerîkî re li wê derê deng bikin vê. Zarok wan diçin hewşê xwe yê bilind de kesî ku dera cem wan nadin em ha li ser xanî ne ew jî elema xwe ji me ve dixewinê serê xwe ji me ve dixewinin serê xwe sitla be ser dikevê ser me ji me ve dixewinê wekî di dernakevin nêv milet şorê nakin. Baş e xebera. Remziye Xan xebera we ji Kobanê heye ji Kobanê? Xebera me ji Kobanê heye vê sibê têlefon jî û topê xwe got bes qurşîn pir têne Kobanê. Ha yanî xelk li Kobanê maye niha hîn? Kobanê de henî pir tê de ma pir tê de dernaketiye. Baş e înşella baş dibe xeman nexwin dizanim gelekî zehmet e rewşa we. Min dengê min û bi alemê gît îxasê ji vî miletî vir re û tu bes bira xizmete halê vî miletî min ji we re tesîr tirand ku zarok ji to li ber firnê ser ez li ber firnê me û gî bi xewinê ye ji min va alem gîşt to dorê ser kirî ji din û min dest wan nakevê yanî xwe nênge sekine xwe nênge sine dîsa dest wan nakevê. Belê nan bi dest wan nakeve nan. Nan. Hezaran kes li ber deriyê firinekê ne, ne derman heye, ne şîr heye, ne xwarin heye. Amerîkî, Remziye Xan mala te ava xwe aciz nekin. Dibêjin, Kurd dibêjin, dibêjin. Wala em şew sard bû. Şîr ji we re lazim be. Ji zaroka re şîr lazim e. Em niha bi milyonan kes dengê te dibîsin, dengê te digihînin hemû dinyayê. Em van gotinê ku te got jî hemû zimanan tercüme dikin, werdigerînin, bira dinya bibîse ka li wê derê çi rû dide. Hûn nêzîkî hêzên Amerîkî ne lê Amerîkî Dîwarekî gelekî bilind di navbera wan û Amerîkiyan de nikarin xwe bigihînin hêzên Amerîkî tenê alên Amerîka dibînin. Pirseke din hebû renc bikin. Wala qisem bo ew niye bes qisem bo Xatir bixwazin. UN heye bela. Remziye Xan zor zor spas Kurd dibêjin piştî tengasî ferehî tê. İnşallah hûn vedigerine mala xwe vedigerine cihê xwe û bê ziyan û bê Zerar çi ji dest me were weke televîzyon weke Rûdaw em ê ji bo we bikin em bi we re ne hûn di dilê me de ne bi rastî jî xema nexwin. İnşallah hemû tişt baş dibe. Her sax bin, xweşiyê de bin. Sax bî. Serçavê min, serçavê min. Dixwa yek deqa Krîstiyan jî bêje meço neço. Deqakê deqakê Remziye Xan. Bi tenê Kurdan li wê derên ya Ereb û Krîstiyan jî. Aha ji tenê Kurd li wir in yan Ereb Mesîhî li wê derê hene ji xeynî we? Giştî Kurd in li vê derê. Kurd in ew. Giştî Kurd in Ereb li vê derê. Ereb pirê xwe. Ey Krîstiyan çûne kê derê? Qamişlo Krîstiyan hene. Ermenî jî hene. Wan çûne kê derê? Qet tu zanî meselen Mesîhî û Xiristiyanên deverên din li Kobanê Ermenî hebûn, li Kobanê Ermenî hene. Qet nav nava we de tune ne ew Ermeniyên ku li Kobanê. Ew jî ew jî. Ermenî jî di nava de hene, Mesîhî hene ji ber ku li Kobanê bûn, ew jî koçber bûn niha li wê derê ne. Îcar Mala te ava. Mala te ava Remziye Xan. Em hemî hemî Kurda milyonan Kurd te guhdarî dikin. Nûke dengê te deşênîne UN û her cihêkî wan munazamat ke lazima alîkariya koçbera bikin. Gelek spas spas ji bo te. Sax bî. Bi xatirê te û ser çavê me.